پۆلا خوێندنê çadireke. Armanc berdewamiya xwendina zarokan e. Bi vî awayî li gundê Selmeyê ser bi parêzgeha Lasqiyê ve piştevaniya xwendina zarokan tê kirin. Proje bi navê Yem ya Fêrkirinê ye û ji aliyê rêxistina UNICEF ve hatiye destpêkirin. نحن مشروعنا اسمه مشروع يم التعليمي هو كان استجابة طارئة پروژه ما به ناو یم یا فێرکردنەیە بەرسڤێکە ئەوەرتە بوو ji gundan re ji ber ku gelek dibistanin li wir hatine wêrankirin an jî zirar dîtine. Armanca vê destpêşxeriyê ew e ku piştgiriyê bide xwendekaran hem xelkê deverê û hem jî yên ku ji ber bûn û careke din vegerane da karibin xwendina xwe berdewam bikin. Li vir bi taybetî giringiyê didin wan zarokan ku qet nikarin bixwînin û binivîsin. Ji sifrê bi wan re dest pê dikin. Ez bêriya hevalên xwe dikim. Dema stêm çadirê hez dikim ku ez vedigerim dibistanê. Ez zimanê erebî hez dikim û dema mezin bibim dixwazim bibim mamoste. Li gor neteweyên Yekbûyî li Sûriyê hêjî 2.400.000 zarok li dervey dibistanê ne. Di heman demê de matirsiya dûrketinê li ser zêdetirî milyonek zarokin din heye. Amajebûyekî jî kir ku sêyeka dibistanin li seranserî Sûriyê ji ber wêranbûn û ziyan pêketin yan jî veguhertina wan ji bo stargehan êdî nayên bikaranîn. Nûşîn Hemê, Rûdaw.